سری ده سلاوی خواه پیشکش دیکیم ناوی من رزان پاش ناوی من بایرامه yani seri de ez duxazim çava filmamına fikramına sinema çebu yani fikramına sinema yani aslında dibejin belki küçük atiyamın da çebu yani diyamın jimera hertim çirok de gotun bahsa gundeme dikirin yani ez de fikriyam ev gotun gereki hertim zindi biber yani zindi binavi min yani sinema teşvik et sinemaya kır ez usabejim yani çava dibejin ez de hazaru dehanda Amede komele sinema roşlata navin ez desp sinemaya kırım aktif yani baverim 10 sal yani ez aktif sinemara meşgulum. Yani ez gava sinema meşgulum alanamın daha petir kurgu montaj bu. Ez kurgu montaj var peşketim. Ama filmin kurte film, reze film, filmin metraj derece ez tedamam. Yani fikramına film çekirince yani serimin de he bu ama senaryo kırın ya da nivisandın per çava dibejin per der hakkı min vi alan edeni ne bu ama de hevale min he bu de hevale min jin de hevale min jin dema şere öz yönetim cihan oxe dastan ama ev hevale min her duji per bandur sermin kırın ale çandu hunereda evji xebatkar bun. Yani ez xwestim ji bo wan ez gerek tiştek çekim. Yani gav ez fikirim tiştek usa fikramın da çebu. Ama ev fikrandım beri çava bejin. Yani ez hevalan pıskırım yani serimin de tişten daha cuda derket. Tiştek usa derket yani filmamın yani ez du hevale ji bo du hevale xwe çekirim. Yani film bahsa çi yani ez duxazim yani bahsa vî bikim wînê temaşe bikin dijinin şoreşkere yani jin girtîge ne ama xemnû xeyalên xwe bawerbûna xwe hêviyên xwe yani girtîge bin jî pir feq naka ji bo wan çünkü ev yani ne girtine yani hayalên wan heviyan wan hertim zindiye yani bu xas vi kurte filmê de jî vî bêjim yani hebîn yani xeyalên xwe vêne xez dike hevalên jor jî vîra heviyeke yani gava tê girtîge ev jî heviyê wî zêde dibe dengek dîbîse yani ev dengê ra jî dîsa dixwaze xez bike yani xewn û xeyalê xwe xez bike û xewn û xeyalên xwe her du xez dikin yani filmekî min wisa yani bu borun Kurdiyan jî ne pir baş ez ama dixwazim xwe Kurdî bînim ziman. Yani jinên Kurd yani gerekî sinemaya xwe bi xwe çekin yani hertim yek qala me neke em qala xwe bikin, filma xwe çekin, em çîroka xwe kal bikin yani gerekî em çekin yani gorevên min jî gerekî wisa bibe hêdî ev jî niha çê dibe yani filmekî min e yekemîn e û ev filmê min e yekemîn Londra Film Festivalî nişandaniya wî jî ji bo min pir keyfxweş dibim. Çünkü ez dixwazim ji bo heval firazê tiştek bêjim yani ez gava heval firaz nas kirim li Amedê em hevdû nas kirin komele sinema hatibû Festivala Yılmaz Güney. Yani hevalek çava bêjim yani gava ez vî behsa wî dikim yani jî navê wî dibêjim hertim rûyê min bikene yani ev jî hevalek biken bu. Gava diketin ortam yani çava dibêjim bi moral bu, bi coş bu, biken bu, bi hêvî bu yani ev hêviya xwe jî didan me yani bi me re jî daxivîn yani ji bo derheqê sînema em pir sohbet dikirin yani digotin hertim gerekî em bi xwe sinemayê Kurdî pêşxin em çekin yani evalek wisa bû yani gava her behsa wî
yani kırandın belki grane ama hevalik pir heca bu yani. Filma min jî beringa heval firaz hebu festivali. Yani ez pir duxastin filmek ez çekim bira biçef Londra Film Festivali temaşe bikin. Yani ev jibo min yani Londra Film Festivali daye nişandan ev jibo min pir yani çava diyeceğim keyfxeşiyek pir mezine ez yani nikarim veya benim zaman jibo her tim yani gereki Kürt bixwe bawer bin jinên Kurd bixwe bawer bin. Yani bu xezin yani meriv dikare çêke yani her tim hêviya xwe bi kelecaniya xwe bi moralitiya xwe dikare her tişt çêke. Tenê hêviya xwe bira xwe bawer bin yani bawertî pir giring e. Dixwazim vana bêjim û ez filmên ekiba festivalê jî pir spasiya xwe dikim hevalan. Ez dixwaztim yani li wa bim yani em filma xwe temaşe bikim piştre ez baxivim ama mixabin çê nebû. Belkî festivalên din filmê min cuda ez ê verim baxivim.